Arka çeviri yapacak yalnız el kol işareti. Li Bakurê Kurdistanê li Amedê Meclîsa Astengdaran bi daxuyaniyekê banga pêkanîna aştiyê kirin. Di daxuyaniyê de hate amajekirin ku pêwîst e astengiyên di pêşiya aştiyê de werin rakirin. Her wiha astengdaran anî ziman ku ev şerê didome şerê qesrê ye û pêwîst e bira birayên xwe nekujin. Engelli meclisi olarak Em wek Meclîsa Astengdara bang dikin ku demildest hemû alî dev ji berjewendiyên xwe yên şexsî û siyasî berdin û di zemîna müzakereyan de li hev bicivin. Ev yek berpirsyariya hemû hêzan e. Şer tenê bi xwe re mirin, xwîn û rûndikên çavan tîne. Tu kes bi şer ser nakeve. engelli olarak devam etmesine sebep olmuştur. Astengdar dibêjin ku di cîhanê de tu pirsgirêkek nîne ku bi rêya diyalogê çareser nebe û di nav rêbazan de rêbaza herî qirêj jî şer e. Emîro ji bo ku vî şerê qirêj bê rawestandin hatin vir. Çünkü vî şer tu feydayek nade tu kesî û feydeya wî ji ne ji gelan re ne ji kesekî re tune ye. Ji xeynî wî jî bi xwe re însanên astengdar tîne, însanên ku wê pêşeroja wan bikeve tehlikeyê tîne. Astengdaran piştî ku daxuyaniya çapemeniyê hate dayîn, li devera ku daxuyanî hatî xwendin, 5 deqeyan çalekiya rûniştinê pêkanîn û bi çepek û bi duruşmeyên wek ji şer re na bila demil dest aştî pêk were bers kirin. Astengdar amaje dikin ku di jiyanê de astengiya herî mezin mejiyên ku li pêşiya aştiyê disekinin pêk tînin. Ji ber wê yekê jî ew bang li hemû rayedaran dikin ku aştiyeke mayînde pêk bînin. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.